Niha 90% zaten bendav derketî dervayê xidmeyê ye. Yanî şeş mecmûa me em bê torbîna me di bendavê de hene. Temam feqet niha yeke tenê kar dike ew jî texzî em dibên texzî temîn texziyê mehellî ye. Yanî 90% bendav derketî dervayê xidmeyê ye. Em dixwazin yanî ne min hîn anî ser ziman min got ji dîroka 2022 yan de heta niha tu pêlana nû natî çêkirine. Ji ber ku tehdîdatna dewleta Tirk bendavê hey. Yanî xwestekek me hebû ji dewleta navtewî ku biryareke resmî, biryareke acîl yanî ku derxin ev şerê ku li bendavê dibe gere dûre bendavê bikeve. Ji ber ku bendav bi xwe bendavekî mirovatî ye, ne şerek, ne bendaveke eskerî ya siyasî yanî ev ji bo mirovatî kar dike. Bendav bi xwe te dît em bê niha bajarê Komanî, bajara Sirrînê û parçeyek jî em bê ji Eyn Îsa û Cirniyê te dî bendav bi xwe em bê avê vexwarinê dida wan. Yanî temamî niha bû dihîv bajarê Kobanî û Sirrînê û Eyn Îsê û Cirnî tew kerbetê nîne û av jî tê tinê. Yanî ev bajar ku me heynim ji wer zelal kir ku eger va bendava hilweşê yanî bajarê Reqê bi giştî bazarê Dêre Zorê heya digê sînorê Iraqê ku heger hilweşetinek sedê çêbê ku ev êrîşa li bendavê nesekinê. Heta 200,000 hektar ji bo avê çandinî em bê çandinî ziraetê ji mihetatê me yê em bê ê wekê Babîrî, wekê Xefsê, wekê a Yabanî, a Frensî yanî dikete bin xizmetê wan, ev bendava dikevite bin xizmetê wan. Yanî em dikarin niha bêjin 200,000 hektar bandora xwe li ser va şerê ku sedê dibe yanî. Yanî 200,000 hektar ziraet em bê hîsa çênabe.